أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. اللهم يا ميسر كل عسير ويا من لا يحتاج إلى العسير فإن تسهيل العسير عليك يسير، سهل علينا بفضلك وكرمك يا ميسر. ربنا زدنا علما وفهما وتمم لنا بالخير يا الله ويا رب العالمين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو وإليه النشور. أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وشهادة أن لا إله إلا الله ها ومحمد رسول الله. Allahu Ekber. Ev derza çilliye birayê ezîz ji El Fewaîdud Diyaiye ku meşhûr di nava feqiya de dibêjin Mele Camî. Ve yecûzu sarfu ve yecûzu sarfuhu. Dibe caiz e serfa munsar geyrê munsarifê lidderuretî ne ji bo deruretê re yan jî ê din lîttenasubî ew lîttenasubî. Metin ve yecuzu sarfuhu liddarureti ew littenasubi. Tamam bira. De ica caiz e sarfa munsar, gayri munsarif. Yani gerandina gayri munsarifê di hukmê munsarifê da ji bona du tişta re. Liddaruretî ji bo darureta şi'rê û yek jî ji bo munasebetê. Erê kalê min. Selasîlen we exlalen. Wekî wî. Tê ê ku ji bo tenasubê, munasebetê. De îca li gora zahir em dibên caiz e. Caiz ê ku yan dikarî bikî jî dikarî nekî jî. Halbuki tu dibê lî deruretî. Lî deruretî. Serfa geyrê munsarifê ji bo deruretê ne caiz e. Wacib e. Wacib e. Çawa qismê wacib dikeve binê caizê. Munafî ne ji hev re li gora zahir. Ne? A îca ku dibê we yecuzu ey la yemteni'u. Ey la yemteni'u. Eger win dîqat bikin berê jî çend cara li ser madda cewazê ku were ka mumkunê bi îmkana xas e, ka mumkunê bi îmkana am e, ev mumkunê bi îmkana am jî ka selba deruretê ji terefê edemê muqeyyedê bi canibê wucûdê ve ya selba deruretê ji terefê wucûdê muqeyyedê bi canibê edemê ve. Wek ku min got çend cara em li serê sekinîne ana jî tê mir serê bisekinin cewaba wê sualê jî em ê bivînin. Lê êqlî deruretî wacib e û ev dibe yecûzû. Çewa wacib dikeve binê caizê. Em ê cewaba viya jî bi xêr di vê îzaha hanê de bivînin. Berî ku em dest bi viya kin, yecûzû dibe mumkun e etfa bi ser ella kesre vaye ve be. Yanî têkeve binê hukmê ew jî. Wê gavê tu nabêjî weyecûzû, tê bê weyecûze. Yanî bi teqdîra enê li serê. Çawa di helê de di siyotiyê de tê bala we. Te dî digo ku fi'la mudara etfa bi ser îsmê serîh weya muewwel etfa bi ser îsmê va be te dî en weşa tê mensûb bixweyînî en li serê muqedder e. Heta vê şi'ra hanê tanî. Digo we lubsu ebaetin we teqerre eynî ehabbu îleyye min lubsi şifûfî. Hate bîra we şi'ar. We lubsu ebaetin we teqerre. E waw waw atife ye. Ne? Atif kiriyer ser lubsu. Lubsu isme. He? Ê fi'la mudari en jî ku tu nebe ka çawa te dê etfa fi'lê çê vir ser îsmê serîh. Digo we teqerre yanî we en teqerre. En teqerre jî tewîla mesderê de dibe îsim hingê etfa bi ser libsû vayê. Wek bibêje we libsû ebaetîn we qurretu eynî. Tamam? İca di vir de jî eger yecûzû dê em dibên yecûzû. İca em bikin etfa li ser ella kesre. Têxin binê hukmê ve hukmuhu ella kesre tê wela tenwîne o ve yecûze. Tamam birayê min. Wê çeq lazim e yecûze em bi nesbê bixweynin. En li serê muqedder etfa bi ser ella kesre. Ella kesre tey tewîla mesderê de ew jî xeberê hukmuhu. Çêbû inşallah. Yana dikarî etf bikî derxî bikî xaricê ji hukmuhu. Etfa bi ser hukmuhu va be. Etfa bi ser hukmuhu va be. Wê çaxê wê yecûzû. Bi ref'ê tê bixweynî. Ve yecûzû. A îca tiştê ku heye ev kêmayî tê de çêdibe. Etfa fi'lê çêdibe ser îsmê. Weya etfa cümlê fi'lî çêdibe ser cümlê îsmê. Ê ev ya caiz e. Eger ne pir xweşik be jî caiz e. Çawa ku we di muxteserê wan de behsa fesl û weslê de di wir de qal dike kalê min. Çêbû ji we re. Dê me bi kurtasî ya yecûzû em ê bi nesbê bixweynin etfa bi ser ella kesre têxin binê şemsiya hukmuhu. Yan jî em ê bi ref'ê bixweynin he etfa bi ser hukmuhu va bikin ulema gotine ev her du cîhet jî ew jî caiz e tê de. Çêbû. İca ku divê we yecûzû ey la yemteni'u. E binê pêşî em bibêjin divê em bibêjin temamê eşyaa munhesirê sê tişta da ye karê bin. Eşya munhesirê sê tişta da ne. E yek jê wacib Deyoğ Bari Teala. Allah Teala, vücuda Allah Teala. Ne? Ê ku vücuda wî wacib kî ma yekunu vücuduhu daruriye. Ne? Ê ku vücuda wî hebûna wî zarurî be. Erê kare. Wek me got wek vücudul vücudullahi vücudul Bari Teala. Bu ê di dua caiz. Caiz e. Qismê caiz yanî ê ku wucûda wî ne edema ne wucûda wî ne edema wî te dî ne zerûrî be. Fam kir? Hebe tu nebe mîna hebe. Mesela ke wucûdil însan. Wekî wucûda efradê însan. Werê yanî ne hebûna wî wacibî ye ne tu nebûna wî wacibî ye. Çêbû kalê bin. Aha. O ê mumtena. Tê wacib, caiz, mumtena. Çêbû kurba. Ê ku îca mumtena bi eksa wacibê ye. Ê ku ma yekûnu edemuhu daruriyen. Weka şerîkul barî tu dibêjî. Haşa ve kella. De şerîkil barî. Ê şerîkê barî ew yê hanê ew yê hanê mimtenea kalê min. Çêbû? Îca îmkan jî îmkan jî îmkan jî ya mimkunê bi îmkana xas e. Çawa berê çend cara min ji we re gotiye. Mimkunê bi îmkana xas. Mimkunê bi îmkana xas çi ye? Selba deruretê ji her du terefa. Her du teref. Murad bi her du terefa terefê wucudê û terefê edemê. Tu karî bibêjî terefê hukmê. Her du terefê hukmê. Ku wucub û selb. Ku îcab û selb. Tamam kalê min. Tu karî bêjî her du terefê hukmê. Û tu karî bêjî her du terefê çi? Ê tedî ku murad tu bêjî wucud û edem yanî. Wucud û edem. Yan jî mimkunê bi îmkana am be kalê. Mimkunê bi îmkana am ev ya hanê selba deruretê ya ji terefê edemê muqeyyedê bi canibê wucudê ve ya ji terefê wucudê muqeyyedê bi canibê edemê ve. Yanî zeruret ji terefê terefekî radikî datînî ser terefê din. Erê kalê min. A, de îca piştî ku were be. Îmkana am ne were babo. Aha, e, lê tu selba deruretê ya ji terefê edemê radikî datînî ser terefê wucûdê ya ji terefê ne wucûdê radikî datînî ser terefê edemê. Çêbû? Îca di vir de tedî ku tefsîr kir bi la yemtenî'û. Em bên ser wir. Di piştî vê îzahê de ka ev yecûzûya di vir de bi mana çi ye? Tey bi mana yumkînû ye. Tamam. Hey ku awa tefsîr kir la yemtenî'û demek ku hey ne mumkun e bi îmkana xas e. Ne mumkun e bi îmkana xas e ne were. Tey selba deruretê ku ji her du teref va. Ne were. Çima? Erê çunkî ev lî deruretî xwe pê va dagire wê çax. Lê ê deruretî wacibe ne. Ya mumkun e îmkana xas nîne. Selba deruretê ji her du terefa nîne. Manayê bibe nebe. Tedî me mîsal anî me got wek efradê însanê. Ê ev jî yecûzû serfuhu. Bikî nekî. Ê lî deruretî te anî. He? Weca ve yecûzû li deruretî. Li eclî deruretî. Li wucûdî deruretî. He? Ve çaxê ew xwe pê va nagire gelî birayê ezîz. Ne? Û dedî dibe di vir de ne ev e jî dibêjî mimkun e îmkana am ku selba deruretê ji terefê wucûdê muqeyyedê bi canibê edemê ve tê yecûzû tê terefê edemê bibe zerûrî ne were jî çunkî tu dibê lî deruretî ew lî tenasubî Ev ya heye. Ê ma çi? Ma çi dibe murad bi îmkanê bi cêcûzû di vir de mumkunê bi îmkana am selba deruretê ji terefê edemê muqeyyedê bi canibê wucûdê ma. Erê kalê min. Yanî zeruret zeruret di edem însîrafa wî de Ne were kalê min. Nîne ma çi? İnsiraf. İnsirafa wî serfa wî munsariftiya geyrê munsarifê ne were kalê min. Ma çi? Ma mutlaq. Leyca çi wacib bi? E çi caiz bi? Çê bû kalê min? Dime mana wî di vir de edem insirafê de Di xeyrê munserifiya wî de zeruret tune ye. Were ye. Te ji terefê edemê rakir. Edem insiraftiya wî de zeruret tune ye. Rast e tune. Di van dirûmê ha de. Êma çi? Me got edem insiraftî. Êma çi? Ma wucuda insirafê. Ê wicûda însirafê jî du ferdê wî hene. Yek ji ê zarûrî, yek ji ê mumkun caizî. Ê ku golî darûretî tê wacib e. Ew jî mewcûd e. Ew jî kete verê. Ê ku weklî tenasibî ku caiz e ew jî kete verê. Nizam ji wan baş çêbû çênebû. Vê derzehanê dibê kalê min hûn pir li serê bisekinin ha. İnşallah çêbû. E, ev yek. Ê din heta hinek alim alo yani divê meqsed ji vê tefsîrê tê ku dê yecuzu ey la yemteni'u. Divê wek cewaba sualekî. Cewaba sualekî. Ne? Min pêşî jî îfade kir. Tê serfa Xeyrê munsarifê ji bo derûretê ne caizî ye, wacibî ye. Wacibî ye. Çawa he dikeve binê ê qismê caiz. Çawa dikeve binê caizê. Îcar cewab wek me got, demekî carna caiz me got tê îtlaqkirin, tê tevî ê ku di qarşî wacibê de ne caiz lo. Canan vê caiz e yanî mustewe terefeyn e. Yanî ne wacib e. Carna jî tê zikirkirin ê ku şamilî ser wacibê jî tê. Wek pêşî me îfade kir di vir de me got zarûret li canibê wicûdê. Ew wicûde hanê Çi wacibî be, çi ne wacibî be. A ji bo vê ewê re anî ewha tefsîr kir, yanî tefsîra yecûzû kir bi la yemteni'u. Çê dibe ji we re. Xulase, xulase e demek ki ev yecûzû di vir da bi mana yumkînû ye. Ew îmkan jî mumkunê bi îmkana amme Amme muqeyyedê bi canibê wucûdê wa. Muqeyyedê bi canibê wucûdê. Ku selba deruretê ji terefê edemê selba deruretê ji terefê edemê muqeyyedê bi canibê wucûdê. Ev edem insiraf ne zarurî ye ne ma wucûda insirafê. Were ma wucûda însîrafê. Ê ev wucûda însîrafê jî me got du şiqê wî hene. Yek ê wacib, yek jî ê caizê bi mana ku em qest dikin. Çêbû ji we re inşallah. Îca hema yek kare bibêje lo. Çima hema ji ewil re bigot bira bigot te weyecî bû, weyecî bû. Eger bigota weyecî bû, ew çax lî tenasubî îca xwe pê van nedikir. Yani heqîqeten ê wek İbn Hacib wana evana ehlê hikmetê ne ha. Mudeqiq in. Muheqiq in. Yani mulaheza tiştê gelek hûr û kûr dikin. Yecûzû ser mana wê bi mana a ku em dizanin nedibû. Lê derûretê xwe pê va nedikir. Me cihê yecûzû de bigota yecîbû, ew ça lî tenasubî xwe pê va negirt. Ê got çi? Dime yecûzû bi mana la yemteni'u. Ne mumteda. Ne mumteda. Piştî ku nebû mumteda. De îca tu dixwazî bira wacib be wek lî derûretî. Tu dixwazî bira caiz be wek lî tenasubî. Çiqa xweş. Çêbû inşallah. Çawa ki Abdülgafur jî min got tê li ser we yecûzû serfuhu dibê wela yecûzû eksuhu. Wek cewaba suala muqedder. Tê ne eksa wî ne caiz e. Erê eksa wî ne caiz e. Bine di vir da jî îşaret heye. Di vir de jî îşaretê ku mimkûnê îmkana xas selba derûretê ji terefê edemê muqeyyedê bi canibê wicûdê we. Ve zalike dibe lienne darûrete teruddul eşya ila usûliha. Ne zarûret redda eşya dike bal eslê wan va. Eslê wan va. Ve la tuxricul eşya an usûliha. Di esil di îsmê de însîraf e. Esil di îsmê de munserif diye. Ha tişkî ku xeyrê munserif be. Tê wî bîne têxe eslê wî, bike munsarif. Ne ku ji eslê derxe, ev dibe wek cewaba wan kesê ku dibê bira munsarif ji bo xatirê xeyrê munsarifê bibin xeyrê munsarif. Yani çima bi eksê nebûye? Bi eksê nabe kalê. Çünkü لأن الضرورة ترد الأشياء إلى أصولها ولا تخرج الأشياء عن أصولها. Tê ku bijê munsarifê bike muwafiqê xêrê munsarifê. Ji munsariftî derxe. ولهذا جاز قصر الممدود في الشعر divê. Tê qesra ismê memdûd. Di şi'rê de caiz e dûne meddil mexsûrî. Dûne meddil mexsûrî. Tê ku bê mexsûr be ji bo xatirê şi'rê tirabî memdûd bikî. Ev ya hanê ne caiz e îlla nadîr. Îlla nadîr. Lê belê dibê wecewwezel kofiyûn we ba'dul besrîn el ekse lid-darûretî eksa wê jî. Yanî ku xeyrê munsarif tê me digot dibe munsarif. Îja eksa viya. Munsarif te dê bibe tabi'ê xeyrê munsarifê. He? Muamela xeyrê munsarifê pê re bê kirin ema bi şertê dibê ku bi şertê elemiyetî Ê bi şertê ku elem be ew jî. Şêbû inşallah. Al ser ey la yemteni'u jî el cewazu qed yuradu bil imkan xasu dibe ve ve selbu darureti anil tarafeyn ve qed yuradu bil imkan am ve ve selbu darureti anil canibil mukabil. Ya tarafê ademê muqeyyedê bi canibê vücudê ya ji tarafê vücudê muqeyyedê bi canibê ademê ba. Erê ê wela yecuzu iradetul ma'nel evvelî. Tê ku em bêjin mimkun e îmkana xas e. Îrada viya ne caiz e. Çimkî lê wucûbî serfî fê daruretê. Tê me gox pê van nagire ne. Ji bo daruretê serfa xeyrê munserifê wacib e. Bel yuradu bî el ma'ne thanî ne ma'ne thanî ma mimkun e îmkana am lê belê we yuqeyyedu bi canibil wucûdî. He? Ve yuqeyyedu bi canibil wucûdî. Tê me got mimkun e îmkana am selva daruretê ji terefê edemê he? Muqeyyedê bi canibê wucûdî. Zaruret ser edem însirafê tune kalê min li ser munseriftî heye. He? Ev wucûda wî derûrî. Ê de îca çi wacibî be îca çi caizî be. Ji bo ku hem lî daruretî bikeve berê hem lî tenasubî. Dibê felî da fesserehu bi qewlihî la yemteni'u. Ha, hikmetê ku tefsîra yecuzu kir bi la yemteni'u îşte ev e kalê. Ku kelamê wî tedî tev hevdû bikire. Wek ku min got heqîqeten gelek mudeqiq bûne Xwedê Teala ji wan razî be kalê min. İnşallah çêbû. Ey la yemteni'u. Binê. Piştî ku nebû mumtena. De sewaun kane daruriye. Tê çawa ku dibê lî daruretî. Di wê qismê de. Ew geyre darurî çi geyre darurî be? Ew bûne weka lî tenasubî. Hate fam kirin. Sarfuhu ey ce'luhu fi hukmil munsarifi. Ey ce'luhu fi hukmil munsarifi. Dizanî çima were tefsîr kir gelî birana. Ê tê bêjî ev dibe muxalifê ew tarîfa musennifê ku ji xeyrê musarifê re kir. Te got çi? Tarîfa wê da. Te got ma fîhî illetanî. Min ilelin tis'in. Ne? Ana tarîf wer nekir. Got xeyrul munsarifî ma fîhî illetanî min el ilelî tis'in. Ji her neh illeta. Were ye. Ê di vir da tu dibê çi? Dibê wecûzu serfuhu. Serfu. Tey serfa wî. Ka ev bû minafiyê tarîfê. Demekî du du illet tê de hebin jî tu karî wî bigerînî munserif. Ev çawa çêdibe? Tê munafat nava wan de kelamî de çêdibe. Îca got çi? Got ey ce'luhu fi hukmil munsarifî. Tamam bavê min. Got ey ce'luhu fi hukmî el munsarif. Çêbû? Aha. Ê wê çaxê ku were tefsîr kir ev tebayuna. Ku zahir xuya dikir di navbeyna her du kelamê wî de rabû kalê min. Tamam? Demekî ku dibê serfuhu murad pê ce'lu fî hukmil munsarifî ev ya jî mecaz e. Mecaz e. Tamam bavê min. Zîkra şey'ê îrada esera wî. Zîkra şey'ê îrada esera wî. Demekî ku dibê em wî dixin hukmê munsarifê. Mana wî dîsa di illetê de hene, dibe hebe ama hukmê wî de giş dibe. Esera ku muretebî ser dibe de giş dibe. Ku çi bû? Tê cerre û tenwîn tê te serî. Dîsa ji xeyrê musarifî demek ki li gora gotina wî temamîle dernayê kalê. Çêbû? Loma larî Dibê fe te dî got ec'alu fî hukmil musarrif. Çima were tefsîr kir? Got fe inne ma la yeterettebu aleyhi gayetuhu. Tê gaya tişt, esera tişt. Tişkî ku murettebî ser nebe kalê min fî hukmil edemî. Ew di hukmê edemê de wek tune be. Wek yani ji bo ku te dî me got xeyrê musarrif cerre kes tenwîn nayê serî. Ê ku hate serî An ama ji xeyrî munsarifê ku neyê serî. Ê ku hate serî dibe weka ku ne xeyrî munsarif be. E. Çêbû inşallah. Dibe we bi hade tewcîh bi vê tewcîha hanê tê ku de cealû fi hukmil munsarifî. E. We tewcîhul atî tewcîha dibe hê ku şipara ana bê piştî çend rêza her hal de. Dibê dibê serfuhu ne hinek demîra serfuhu racê bal hukmê va dikin. Ne xeyrê munsarifê. Serfuhu serfa hukmê, serf jî bi mana lugewî. Tegyîra wî. Ve yecuzu serfuhu tegyîruhu ya tegyîra wî hukmî. Ê hukm me digot ella kesre wela tenwîne. Îja ana hem kesre hem tenwîn bê teserî. A bi vê tewcîha hanê bû û bi wê tewcîha ew ê were hê. A tey got ez ce'lu fî hukmil munsarifî a vira û bi wê tewcîha ku ew ê were ku dibe demîra hukmû raceyê bal he serfû demîr raceyê bal hukmê va be û serf jî bi mana lugewî be. Mana texyîr. Ha bi van her du rêya e îndefe'e ma zukîre min edemî man'iyetî tarîfî. Divê def'e dibe ji wî mayê ku hatiye zikirkirin ku divê tarîfa wê demekî ne ew ke. Tarîfa wê ne man'e. Dê şehnê tarîfa gere cami û mana be. Ne man'e. Dê ê ku mana wî li ê kesre Gavê me wer negotana xeyrê musarif dibû musarif. Dê ê musarif jî e dikete binî. Ev ya nabe kalî. Îja van her du rêya ew îtiraza hanê bîl kulliye temamîle def dibe. Çêbû. De ey ce'luhu fi hukmil munsarifî bi idxalil kesrî ve tenwînî fîh. Bi îdxal kesre û tenwînê tê de. Te ke î kesre û tenwîn daxil kir her wekî te geran munsarif. Te wî xiste hukmê munsarifê. La ce'luhu munsarifen heqîqeten. Ne ku bira te dî di heqîqet de xeyrê munsarif dibe munsarif. Çima ne ev e? Got fe inne xeyrel munsarifi indel musennifi Ma fîhî illetani ew wahîdetun teqûmu meqamen. Ne tarîfa wê wer derbas bû. Li cem musennifê ev e. Ma fîhî illetanî yan jî ew illetun ku teqûmu meqamen. Lê wek cem'ê û elîfê tenîsî. Ê we bi îdxalil kesrî we tenwînî la yelzemu xuluwul îsmî anhuma. Îca bi sebeb îdxala kesre û tenwînê li ser lazim nayê xwe li wa îsmê ji her du illeta. Her du illet dîsa hene. Yalnız te digo wek Abdülgafur heqîqeten xweş got. Çikî ku esera wî murettebî ser nebe gaye murettebî ser nebe wek di hukmê edemê de be. Weka tune be digo. Çêbûn şe. Yalnız di illet tê de hene. Di illet tê de mewcûd. Êdî me li gora musannifê xeyrê munsarif e ama kesre û tenwîn, cerre û tenwîn hatiye ser. Hukmê wê muxeyyer bûye. Ve qîle qîle hatiye gotin hinka jî gotiye el muradu bi serfî manahu lugewiyyu. Murad bi serfê mana wê lugewiyê bavê. Mana wê lugewiyê. Na istilahi tê munsarif gayrê munsarif. Sarfu tê ya'lem enne tasrife tê fi lugeti et-taghyir. Sarfa wî taghyira wî lel istilahiyu ne mana wê istilahiye tê a ku munsarif û gayrê munsarif. Tê munsarif kîce ê ku ma yedxuluhul cerru ve tenwînu mesela. Ne gayrê munsarif ma fî illetan. Ne ev e. A gotiye murad bi serfê mana wê lugewî ye û weddemîru fî serfuhu raci'un ila hukmuhu. Raci'ê bi bal hukmuhu va ye galê. Çêbû inşallah. Raci'ê bi bal hukmuhu va ye. Yani demek ki li gora vê manayê caiz e tegyîra hukmê geyrê musarrif. Ê hukmê wî çi bû gerek kesre û tenwîn neyê. Ê ê tu viya tegyîr bikî vê ku kesre û tenwîn tê da bî. Caiz e dime dîsa geyrê munsarif e ha. Geyrê munsarif e ama hukmê wî degişt. De ji bo çi caiz e serfa geyrê munsarifê? Li daruretî. Lê daruretî. Ji bo eclê darureta şi'rê. Ji bo eclê darureta wezna şi'rê. Ji bo ku şair zerer dibîne di wezna şi'rê de. Eger ku li ser halê xwe be. Loma ey li deruretî weznî şi'rî birayê ezîz. Ne? Demek ki ew zarureta hanê sirf xasê bi şi'rê va ye. Deme di nesrê de nayê birayên min. Ê îdafa deruretî bal weznî va lamî ye. Ne? Yanî şair muttar dimîne, mecbûr dimîne ku xeyrê munserif Ew xeyrê munsarifê ku waqabiyet şi'rê de wî bigerîne munsarif ji bo xatirê tehsîla a wezinê. Ne? Tehsîla wezinê. Ew şi'rê ku ne li gora wan behra be, li cem ereba ne meqbûl e kalê. Erê, di her zimanî de jî were. Ya jî tê ji bo muhafaza li ser înkîsara weznê. Ya ji bo tedî ku xeyrê munsarif were selîs nabe. Xweşik nabe. Belê. Erê bavê min. A ji bo vanan re caiz e serfa munsarifê. Lê daruretî. İnşallah çêbû. Îca hûn tev dizanin mef'ûlû lehû mef'ûlû lehû husûlî heye û tehsîlî heye. Mef'ûlû lehû yê husûlî ê ku di xaric de illet be tedî ji bûna fi'lê re. Mesela digo qe'edtu anil harbi cubnen. Dibe li camiyê de zan dikim di behsa mef'ûl lehu de tê. Qe'edtu anil harbi cubnen. Ji tirsa. Ne ku hê tirs tê de çê bibe. Tirs berê mewcûd e. Tirs berê mewcûd e. Husûla tirsê bûye sebebê qu'ûdê. Tamam? Ev ev di vir de jî tedî mef'ûlû lehûyê ê husûlî. Ji bo ku zaruret heye. Ew zerûret biye sebeb he ji bo serfa xeyrê munsarifê. Çêbû? A ew lî tenasubî a mumkun di wir de mef'ûl lehûyê tehsîlî biha. Ji bo tehsîla munasebetê. Çêkirina munasebetê. Di navbeyna kelîmata ya jî he di weznê de. Wezna kelîmata de. İnşallah çêbû? Mef'ûl lehûyê husûlî, mef'ûl lehûyê tehsîlî. Hê ji bo eldekirin. Ê munasib, tenasub ev ya munasibê ê tehsîlî. Zaruret ê çi ye? Ê ê husûlî. Tamam bavê min? Erê erê. Li ey li darureti wezni eşşi'ri. Eşşi'ri. Tê 16 behrê wê hene. Behra Zaxir, behra Faxir, behra Medîd. Tê Seydayê Xanê Rahimehullah di Nûbiharê de tê her weznekî îcab bike li gora behrekî çêkirî. Ê tirka jî te dî do re mî fa sol la sî do heye. Ez nizanim te dî gere weznê wa jî her hal de di wê çerçevê de bû. Her ziman jî were kalê. Ew riayet el qafiyetî. Etfa ser weznî vane? Me got li daruretî ew riayet el qafiyetî. Tamam kalê. Demekî derûreta şairê ew zerûreta ku waqi dibe ji bo eclê rîayeta tewafuqa qafiya ji hev re. Paşiya şi'ra ji hev re. Ku bibin ji cinsê hev, bibin wek hev. Heta li cem şaira rîayeta tedî tewafuqa qafiya ji wacîbata ye. Ji wacîbata ye. Îca di ilmê arûdê de pir fazle tê bi seda şi'r ziberib jî lakin di mesela qewaidê ilmê arûdê de hiç ewa min tune. Ew Mîzan û Zeheb kitêbkî xweşik e. Min anî min got pazdekî mehkî ez ê lê ew bikim bira parekî vê piçûk di wir da jî hebe. Muyeser nebûye heta ana. İnşallah wê rokî muyeser bibe ew jî. Çêbû? Çunkî fe innehu şe'nu hal îzâ weqe'a gayrul munsarifi fi şi'ri fi gayrê munsarif dema ku di şi'rê de were fekethîran ma yeqe'u min men'i sarfihi inkisaru yuxricuhu anil wezni ew inzihafun ku yuxricuhu anis selasetî û nevê selametî selasetî ne selasa sê sê ew bi sînê selasetî ji selîstî ji husnê xweşiktî ege ê we ne were bijî rast kin ku belkî gote selametî jî Yani her du jî bi sînê ne ha. Elê deme gavê ku xeyrê munsarif xeyrê munsarif were di şi'rê de pir cara bi sebeb wê inkisar şikestin şikestin kî çêdibe şi'rê de yani bê ku ca ne hereke nuqsan dibin. Tey cerre û tenwîn jê memnû e ya. Ya herf jê nuqsan dibin. Tê we xewazin wan e mesela. Bû ku şi'rê derdixe ji wezinê he ya jî ji musawata mesela faîlatin efaîlun he ew ya xêr ku me hîn kir hingê me serê bisekirin inşallah. Yuxrîcuha anil wezni. Ew înzîhafun ya dertê înzîhaf înzîhaf İnzihaf tegeyyür dibe mana îsraa esas. Ecele çûn. Tedî ecele di weznê de çûn. Yani were mane kirine. Ew ya jî ez baş wek ku min got ji ew kê şi'rê ez pir fehm nakim. Tamam? Eslê inzihafê bi mana sur'et çûn. Yani ê luxewî ha. Lakin di îstilah de dibe texyîrekî di eczaa de çêdibe. Çêbû? Texyîreke di eczaê beytê de çêdibe. Ew texyîra ku çêdibe di eczaê beytê de jê re dibên înzîhaf. Çêbû înşeallah. Aha demekî xulase şiir çê înzîhaf zîwayet xwe ta zîhaf li cem wan texyîreke di eczaê behra de çêdibe Bi sebeb hesfa hinik herfa ya nuqsaniya hinik herfa hereketa ne a de hinik jî ji selasetî derdixe e yanî ku xweşik ziman pê telefuz nake xwe şêrîn nayê yanî ji şêrîntî derdixe hinik jî heye wê ji wê dernaxe kalê min. Çêbû? A îja heta mimkun be îştînaba ji Zîhafata li cem şaira he tiştekî eger ne wacib be jî zêde meqbûl e. Emmel ewwelu ê ewwel tedî înkîsarun ku yuxricuhu anil weznî dibê. Înkîsarun yuxricuhu anil weznî a mîsala wî e feke qewlihî wek qewlê şairî. Te dibêjin ku ev şi'r a Hezretî Fatîme ye radiyallahu teala anha. Dema Resulullah wefat kiriye dime di mersiya wî de awha gotiye. Maza ala men şemme turbete Ehmedin Ehmede en la yeşumme mede zemanî gewaliya. Berî wê ev e. Çi heye li ser wî kesê ku bîn bike turba qebra ya axa qebra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çi heye li serê ku qet bîn neke umir boyî temamê zeman da pey misk û embera dermanê bîn xweş yanî ew bînkirina axa qebra Resulullah besî wî ye heta li heyatê be. E pêşiya wî dibê ew e. E îca di dû re tê ser vir. Subbet aleyye mesaibun. Ê nizam mefailun. Mesaibu herkî mesaib xeyrê munsarife ne were. Ê dibê çi? Subbet aleyye mesaibun. Bi tenwînê. Hatiye rêtin li ser min gelek musîbet. Gelek bela, gelek musîbet. Lew enneha yanî musîbetên were hatine serê min, lew enneha subbet alel eyamî eger kî wan belaê hanê, musîbetê hanê nazilî ser roja bibana, roj sirne leyaliya. Ew ê bigeriyana şev. Pirî ku giran bû ew musîbetê hanî. Ew ê roj bibûna şev. Ava di vir de roniya çavê min eh. Tê xewalî cem'e xaliyetê. Boy xoş yani bînxweş tiştê bînxweş. Tiştê bînxweş tê misk e, ember e wesaîrê. Çêbû inşallah. Lê gotiye mesaîbun ne? Ah, mesaîbun. Demek ki li gora wezî ku gota mesaîbo mumkun bû e, li gora şaira inkisarek failun failatun mefailun da çêdibû. Ev jî cem şuaraa ne meqbûl e bira. Ve emme thanî ê sanî tey inkisar îca me got inkisar yan jî inzîhaf. İnzîhaf çê dibe. Ê thanî ku inzîhaf e. Feke qewlî dîsa wek qewlê şairê ku dibê ev jî ê îmamê Şafiî ye rahmetullahi aleyhî. Ev ê şiira hanê di medhê îmamê ezem Ebu Henîfe Nu'man da gotî. Çêbû înşeallah. Dibê çi? E'id. Tê e'ade yu'idu. E'id. Ti tekrar bike. İade bike. Zikre Nu'manîn. Bilê Nu'manîn. Nu'manîn. Nu'mane. Gayri munsarife. Elîf Nûn elemiyet tê de heye. Nu'mane. Îja gotiye e'id zikre Nu'manîn. Tê bi tenwînê. Tu ji me re zîkra qala Îmamê Henefî Nu'man lawê Sabit tu tekrar bike. Lena ji me re. Tu ji me re hema sirf qala wî bike. Tekrar tekrar qala wî bike. Înne zîkrehu çunkî muheqeq zîkra wî a qala wî huwel misku her ew e misk wek miskê ye. Ne wek miskê ye jî misk bi xwe ye. Ma kerrertehu yetedavvahu. Di muddê ku tu tekrar bikî çiqat tu tekrar bikî yetedavvahu ew ê bîna wî bela bibe li etraf. Yanî tenteşiru raîhetu. Tamam? Ew ê bîna wî bela bibe. Erê tişt heye çiqasa tu tevdî tu tevdî bîna wî diçe. Lê belê ev ne were ye. Ê miskê dibe çiqasa tu tevdî ew qasa bîna wê li etraf bela dibe. Îja qala Nu'man jî Îmamê Henefî jî dibe sirf tekrar bike. Demek ki her car ku dibe et tekraru murrun welew kane durren berê nav feqiya da meşhûr bû ev ne li ser îtlaqa xwe ye. Ne di her tiştî da ye. Bû ege were mana royê çend cara sûretê Fatîheyê he em di nimêjê de tekrar dikin. Were heta te dî ji Qur'anê neda te digote es seb'ul mesanî. He? Mesanî mana mesna tek mukerrer yan. Sürekli tekrar dibe. Ji Fatihayê re neda te gote es seb'ul mesanî. Ne ji Fatihayê re. Were ye. Royê çend cara tekrar dibe bûna rahmen belkî her carekî ku meriv bi eqil bixweyne tê manenê din di zêhna meriv de çêdibe. Ava di vir de fe innehu şe'nu hal e lew futiha nûnu nu'manin bê gotin nu'mane min xeyrî tenwîn nu'mane yesteqîmul weznu dibê wezn dîsa rast bû welakin yeqe'u fîhî zîhafun tê zîhaf texeyyurek tê de çêdibû ku yuxricuhu anî selasetî wî ji selîstî şêrîntî derdixist. Ev ya çawa dizanî ku kema yehkumu bîhî selametu teb'î tê teb'ê selîm çawa hukum dike bi viya. Xwediyê teb'ê selîm dikeve vê ferqê bi viya dihise kalê. Wela ê wek me em pir nizanin. Çêbû? Îca fe in qulte eger ku tu bibêjî el ihtirazu anî zîhafî leyse bi derûrî ihtiraza he parastina şi'rê weya ne ji zîhafa ji hinek texyîrata e ne çi ye? Ne zerûrî ye. Ne lazim. Fekeyfe yeşmeluhu qewluhu liddarûretî. Teyme ê derûretê kir di qisma. İnkisar, inzihaf. Ê inzihafê ne zerûrî ye. Çawa dikeve binê ê derûretî? Qulna me bibêjin. El ihtirazu an ba'di zihafatî. Îza emkene el ihtirazu anhu derûriyun. Ev derûriyun xeberê el ihtirazu. Ihtiraza ji hinek zîhafata qederê ku mimkun be, zemanê ku mimkun be, ne ihtiraza jê ew ya derûriyun inde şuara. Ew cem şaira tiştekî zerûrî ye, lazim e. Lê belê we emme derûretul waqi'etul ri'ayetil qafiyetî îca fekema fî qewlihî. Dê heçîka ew zerûreta ku waqi' bûye îca dê waqi' de ji bo ri'ayeta qafiyê dê qafiye paşiya şi'rê wezna wê xera nebe. A heçîka viya îca E, fekema fî qewlihî ew jî çawa di qewlê şairê de. Di qewlê şairê de. Dibê çi? İnşallah hûn ê van şi'ra tev ê ku hatin hûn ê tev ziber kin biîznillahî. Hûn ê tev tevekê van şi'ra ji ber kin bi îzna xwe ya. Selamun ala xeyrîl enamî ve seyyîdî hebîbî îlahil alemîne Muhammedîn Muhammedîn Çêbû? Etûf beşîrîn nezîrîn haşemîyîn mukerremîn Etûfîn reûfîn men yusemma bi Ehmedîn Binê bi Ehmedên mesele ser wir. Mesele li ser wir ji xwe. Mesele li ser wir. Yani Ehmed geyrê munsarif e. Ger em gota bi Ehmede û em dibên bi Ehmedîn şi'rê de. Ev ji bo riayeta qafiyê ye. Dey tev mesela Muhammedin seyyidin mesela ala xeyl enami ve seyyidin e Muhammedin bi Ehmedin Ji bo riayeta qafiyê karî. Çimkî feinnehu lew qale bi Ehmede vê diyê bi Ehmedin da bigota bi Ehmede la yuxillu bil wezn. Di weznê xera nedikir welakinnehu yuxillu bil qafiyetî. Tê qafiyê xera dikir. Çimkî feinne herfe rewiyî fî sairil ebyatî eddalul meksuretu. Herfa rewiyê tê a paşî. Herfa rewiyê tê axirê herfa beytê re tê gote herfa rewiyê. A ewiya hanê di temamê beyta de kalê bin dala meksurê ye. Dala a meksurê ye. İnşallah çêbû. Aha. Herfe rewiyî. Rewî esas sîga feîl e ha. Çêbû? E, sîga feîl. Rewiyyun. Herfe rewiyî. Herfe rewiyî. Ne rewiyî ha. Rewiyî. Rewiyyun. Rewiyyun, rewiyyun. Tamam. اجتمعت الواو في كلمة واحدة روي آه. آه. لا صيغة فعيلة بمعنى مفعولة صيغة فعيلة آه بمعنى مفعولة قال إن شاء الله تشيبو يعني كرتي أو حرفة باشرة تقول وذبكو جريواء بجي وشاغي دê riwa dibe ew werîsê ku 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 barê ser deva te dî nekeve xwarê girê didin. Ê ev jî bi vê beyt tê girêdanê. Erê birayê ezîz. Ah fî sairil ebyatî eddalul meksuretu. Em ê vî jî bidin serê. Ew li tenasubî bila mewzû biqede. Yan li daruretî ew li tenasubî. Ew lê et-tenasubî. Ev ya je mef'ûl lehuyê tehsûlî, tehsîlî. Wek me got ê derûretî ne ew husûlî bû. Yanî mana wî liyehsule tenasub. Bû. Cewaz jî, cewaz di vir de mumkun e bi îmkana xas e ha. Di vir de. Mumkun e bi îmkana xas e. Yanî li ser tenasubî tenê ku em îcra bikin. Yanî mana dikarî bikî û nekî jî. Ey ve yecuzu serfu geyri musarfî liyehsule tenasub. Tê ku liyehsule tenasub îşaret kir ku ev mef'ûlû lehû yê tehsîlî ye. Çêbû? Liyehsule tenasub beynehu ve beynel musarfî. Ji bo navbeyna wan de munasebet çêbe. Çimkî li enne riayete tenasubî beynel kelîmatî emrun muhîmmun indehu. Li cem şuara he li cem ereba ne li cem şuara li cem ereba e riayeta munasebeta nabeyna kelimata da ve heta ez vî de nabeyna hurufa da ma her herf tê hûn diçin we derza tecwîdê girtiye we hinka hafizul Quran in ma her herf kêleka hev da tên he ê ku bên jî tê ji bo uyum hebe Di can hinka dexim dikî, he? Hinka qelb dikî, he? Ji bo uyum di nava herfa da çêdibe. Ne di nava kelîma tenê da, di navbeyna herfa da bîle emrun muhîmun indehum li cem ereb. Ve în lem yesil ila heddi daruretî. Yesil. Yesil. Eger çendî negîje bal heddê zaruretê ê wucûbê. Yanî çiqasa ne lazim be jî ama dîsa tiştekî gelek muhîm be kalê min. En az dibe ji muhesînatê kelamê, aksesuarê kelamê. Mîslu selasîlen ve exlalen. Selasîlen ve exlalen. Ava di vir de çi bûye? Got heythu surife selasîlen hatiye munsarifkirin selasîlen li tenasubîl munsarifî lezî yelîh. Ji bo ku bibe munasibê ew munsarifê wek ku di dû wî re tê. Yelîhî. Di dû wî re tê. E'nî exlalen. Tê bibe munasibê exlalen. Ê feqewluhu selasîlen ve exlalen mîthalun li mecmû'i geyril munsarifî lezî surife vel munsarifî lezî surife geyril munsarifî li tenasubihî. Bû kalê min. Ev di vir de ev mîsala hanê belî e mîsale ji toplamê vana re. Hem a xeyrê munsarifê ku munsarif bûye wek selasîl e. Û hem a wî munsarifê ku xeyrê munsarif ji bo munasebeta wî tê exlal e. Mîsale ji her diya ra jî kalê. Mîsale ji her diya ra jî. Ê dibê we îlla lekane el ensebu el îktîfae bi selasîlen. Yanî uygun wej ew bû mesela me ev bê xeyrê munsarif tê muamela munsarifê pê re tê kirin. Ê we çaxê münasib ew ku bixwe selasîlen. Demek ji bo ku gaye ev e. Hem ku bibe mîsal ji xeyrê munsarifê ku munsarif biye û hem mîsal ji bo wî munsarifê we ku xeyrê munsarif ji bo xatirê münasebeta wî he ketiye hukmê munsarifê. İnşallah çêbû. De îca tê wê suala hanê di vir de yek kare bike. Me berê cewaba wî da. Me berê cewaba. Yek bibêje bira xey bira exlalen e bibûna munasibê selasîlen. Bû selasîle ve exlale. Yani te munsarifê bikirina munasibê ê xeyrê munsarifî. Were kalê min. Aha. Wê çaxê ala kulli hal belkî de belkî de me pêşî de got dedî digot çi? Digot li enne darurete teruddul eşya ila usuliha ve la tuxricul esya eşya an usuliha. Ve lihada caze qesrul memdudi fi şi'r dune meddi el meqsuri illa nadiren. İlla nadiren. Yani ez di vir de jî gavê ku munsarif me bikirina munasibê xeyrê munsarifê lazim dihat çi? Dê ku xeyrê munsarif ji eslê xwe de. Ji eslê xwe de. Ê qalbî ki her du jî te di îsm in. Esl esmê de însiraf e. Madem were ye xeyrê munsarif bibe munasibê ê munsarif. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn.